Ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên hêja. Dîsa li bernameyek xweş em ez û bi mêvanê xwe em pêşberî we ne. Mêvanê min du dengbêjê hêja ku jiyana xwe û xebatê xwe yê çand û hunerî li bajarê Amedê dimeşînin îro mêvanê ekranê we ne. Belê mêvanê xwe ez dixwazim me bi kurtasî ji we re bidim naskirin paşê em ê ji dengê wan ji devê wan em ê wan nas bikin. Belê mêvanê min birêz Sadiq Pasûrî Kerem tu bi xêr hatî kekê. Gelek spas, gelek spas. Dîsa Serkan Bismilî mêvanê min in. Hûn her du hûn her du ji ser sera û ser çavan re hatin. Ser çavê te, ser gula te. Gelek spas. Here bin. Kekê Sadiq ez dixwazim kê destpêkê de te nas bikim. Kekê Sadiq kî ye, ji ku ye, çi dike, çi karî dike? Me got dengbêjî dike ma ji bilî dengbêjiyê çi karî dike, çi dike? Kekê Sadiq tişte karekî ku nekiribê nemayî. Emrê min 83 sal. Maşallah temen û dilê te sax be. Di ne 1969 de giçber bûme çûme Edenê. Çûyî Edenê jî, belê. Li Edenê me jiyana xwe dewam kirî heya ana. Belê. Hêna jî mala me xaniyê me li Edenê ne. Zaroyê min çûne Qanada her du lawkê min çûne Qanada ne. Ana tu li Amedê yî ne wisa? Hem li Ez ana li Amedê me. Yek li Amedê ye. Ez ez li Amedê me ez ez çûm Qanada jî bi sibê re derketim balkonê min bîn dikir min digot bîna axa Amedê tê. Hesreta dilê min e. Belê. Yanî tu ew qas Qanada behsê dikin dibe xweş e lê belê welatê me jê xweştir e. Ne wisa bîna wê bêrîkirina çik cuda ye. Welatê me yê ku xwey wijdan be. Belê. Em axa xwe carê royê carkê axa xwe bîn bikin besî me ye. Besî me ye. Gelek spas her hebî. Eyn wisa ye. Belê kekê em ê hîna bi te berdewam bikin em hinkê bi Serkan jî nas bikin. Kekê Serkan, dengbêjek wisa ciwan bi rastî dema min tu dît hinkî kelecenî jî bûm. Bi rastî xwe ciwan û sewtek ew xwe xweş î. Li ser te ye hinek cî dî jî min temaşe kiribû. Em hinkî biaxivin li ser vîya lê belê hinkî em te nas bikin. Belê hevala Ferîde ez eslê me koka me koçerên Sêrtê ne. Koçerên Sêrtê ne. Koçerên Sêrtê ne. Ji Sêrtê hatine Batmanê. Ji Batmanê jî pa ez bi xwe şexsê xwe li Batmanê çêbûm. Belê. Îca em ji Batmanê jî em hatin Bismil. Ana 13 14 sal e em li Bismil dijîn. Belê. Jiyaniya xwe li Bismil dikin. Yaşê min 20 salî ye. Ji heft saliya xwe min heta ana dest dengbêjiyê kiriye. Dengbêjî çand û hunera me ye û îşela heta ku hebe jî were berdewam dike. Her hebî dilê te sax be bi rastî ez te pîroz dikim. Te pîroz dikim di şexsê te de malbata te jî pîroz dikim. Kekê te got me em koçer bûn heft salê xwe min dest pê kir hat bîra min yanî li ber pez li ber heywana te qêr dikir te çawa kir çawa hîn bûyî? Li ber heywana li ber ez li ber heywana bûm ez ji berî paşê de bavê min dengbêj bû. Belê. Aîla me de dengbêjî dengbêjî qedrê wêneka hebû. Li ber heywana min carna jê min lê mêze dikir kilameka apê rehmetiya apê Şakir heye kilama Cemal Mêrdîn ya Axaw. Belê. Min lê mêze dikir pir e pandora wêna diket ser min de. Min lê mêze dikir min digot hele roj heye ku ez jî vê kilamê bielmim. Rokê min rabû min got hele ez jî guh bidimê de dengbêjê me çawa dielimin. Belê. Dengbêjê me çawa dielimin. Min mêze kir li wê kilama apê Şakir henkî jê ket serî min de. Min li ber dewara min ji xwe re ewa xwe kir. Min ji xwe re wilo pê Xwe mijûl dikir û digot. Min xwe pê mijûl dikir filan. Îca min eyb dikir li qarşî malbata xwe bigotan. Te ji heywana re digot. Min sade ceb çûma ber sade ceb çûma ber heywana min digot. Belê. Wele rokî malbata me pê hesiya mêze kir ku ez jî kilam dibêjim. Ez ana spasiya gelek gelek spasiya malbata xwe dikim. Ji malbata me ana nebûna min vî meslekê hanekê nedikir. Malbata min ji min re got tu xweş dibêjî. Çimkî ciwankî ku nû dest bi kilama bike, tu jê re bêjî tu ne xweş dibêjî tu ew dikî, wek şûşekî tu bavêjî erdê bişkê, careka din ewa wîneka çênabe. Baweriya wî dişke ne? Baweriya wîneka dişkê. Dilê wîneka bi kilamê wîna nexweş dibe. Lê ku nexweş jî bêje tu bê xweş dibêje ku wê salê nexweş bêje wê careka din xweştir bêje. Belê rast e. Gerek mirov hinkî pêşiya ciwanan veke Eynî wisa. wan teşwîq bike ne wisa? Eynî wisa ye. Heta ku ciyê xwe bigire îca tu karî xeletiyê wî na hebe di xeletiyê wî jî jê re bêjî daha carkê ew ya dikeve xwîna meriv de. Belê belê. Di şexsê te de em silavê xwe ji malbata te re jî bişînin. Ji bo vê alîkariya wan jî em silavê xwe ji wan re jî we bi rêzdarî dîsa silav dikin. Belê em ê sohbeta xwe bikin ama ez dixwazim zêdetir dengê we bidim guhdarkirin ji bo temaşevanên me. Keke Sediq em te dest pê bikin ji me re stranekê tê çi ji me re bibêjî? Turkiyê te de çi heye? Turkiyê min de Amedê heye. Belê. Êlê yadê rebenê min got diyar bike. Gelo çi xweş war e. Belê belê. Gelê vala hûn sêr bikin warkî xweş e lê bi rojê germ e lê bi şevê sar e. Gelo ava çemê Dîcle jor da bi ser da diherike. Bi nale nale. Gelê vala ez baweriya bikim 100 salek emrê me be li welatê Ewropa li Kanada. Tu car sebra min naye dizanim welatê xerîb min re nabe ciyê. Bê nabe warê. Aman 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 xerîbim li xerîbiyê. Aman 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 ez nexweşim bê li xerîbiyê. Êlê yadê Rebinê gelo Sûra Diyarbekir pir bilind e. Di ser bike buhar refê qaz û qulinga rabûn ji beriyê. Berê xwe dan welatê Serhedê bi ser Sûrê de hatin. Li halê Sûrê nêrtin hêsira pê da dibarînê. Bê qinge qinge. Nebira kula Xwedê bi sed kulbê têkeve can û bedenê Kurdê xayîn. Îsal Sûr xerakîne li serê Sûrê danîne. Bê teyrê kunde. Aman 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 nexweşim bê li xerîbiyê. Aman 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 bê li xerîbiyê. Êlê yadê Rebinê gelo navê Diyarbekir çiqa xweş e. Di ser bike derdorê wî bax û bûstan lê tev zebeş e. Di seriyê de çiyayê Qereşdaxê mêrg û çîmen avê sarê lê jê dikişe. Gelî gudarvan ez baweriya ew kim 100 salek emrê me ber welatê xerîbê li Ewropa, li Emrîka, li Kanada tu car sebra min nayê. Çiqa gul vê, sosin vê, rihan vê. Ez bîn nakim. Lê dar û deviyê Kurdistanê temam ji min re gulê te binevşe. Aman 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 nexweşim bê li xerîbiyê. Aman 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 bê li xerîbiyê. Keke Sediq, saeta te xweş, mala te ava, deng li dinê bê. Bi rastî jî te em gelek xemgîn kirin. Ev stran ez bawer dikim a te bû ne wisa te nivîsandiye te gotiye. Diyar bû te behsa Dema ku tu çûyî Kanada û bêrîkirina vir kiriye hestê te û dema ku te got pir hestiyar bûyî bi rastî dilê me jî şewitî ama tu gelek dîsa tu pê re dijî stranê re tu dijî tu wê şewtê dijî. Belê dilê me tim şewtandiye. Belê hêvî dikim dilê me xweş bibe. Înşallah wê xweş bibe. Dilê me Înşallah em dilê xwe tarî nakin înşallah wê xweş bibe. Em dibînin ku wayê xweş bûye jî înşallah. Hîn xweş dibe be bîtfaq înşallah. Belê kekê Serkan. Belê hevala. Em li te kê guhdarî bikin. Yanî bi rastî jî ciwanekî hîna 20 salî û li ser sosyal medya civakî jî cana min tu dîtî bi rastî min pir dixwest te bikim mêvanê bernameya xwe. Min bawer nedikir rok yanî ez ê te bibînim ango nedat fikra min ez ê rojekê ez û tu li cihekê birin cem hev û din an jî tu bibî mêvanê bernameyê min bi rastî ez gelek keyfxweş bûm. Dil miqabilê bi rastî jî ez gelek keyfxweş bûm. Dilê me bi rastî bi hev re be her tim em bi hev re ne. Bîroz dikim hinek bername ez bawer dikim Dîcle Firatê dîsa te li hewşa wê gotibû te dengbêja dema ku min guhdarî kir min temaşe kiribû pir bandor li min kiribû yanî ji ber ku kekê Sidq ji ber ku ciwan in bi rastî jî hûn mamosteyê me ne we ji me re pêşî vekiriye rê vekiriye hûn dîsa şagirtê me ne. Ev ciwanê me pêşerojê me ne umita me ew in em ê dewr bibin înşellah wê rabin û ew ê bidomînê û dengbêjekî herî Qedê giran ji xwe derxê. Belê derketiye jî ez bawer dikim yanî bi rastî jî ez pir kêfxweş bûm dema ku Spasiya te dikim gelek min tu nas kirî tu hatî bernameya min. Ez zêde te nadim axaftin ez dixwazim sewta te dengê te yê xweş hekî temaşevanên me re parve bikî. Ser çava re. Kerem kî. De lo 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 em Ewi lo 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 ewi li lo li lo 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 li lo lo e Keser û kedera dilê min Seîdo e Çiqasî dilê diya Xweda şêrînê la o Berxê gelo qas waxayî Belê belê. Eyşê Fatê Gulê Besê Wesîla digotî sibe ye Min ê son xwariye bi pey bav Ehmedê Xweda reş boz e xwedî nakim law ji xeynî hespê bozê sayî ye. Li hespê bavê Ehmedê min birina bajara sûka Diyarbekir digerandin ku meytekî kavreşê ji kula Edilê min û terezîn kiriye dibdibandî dêl hûnayî xayê Gerê rabe sibê belkî agirê kulê bikeve mala serê bira pismam û qewlê xayîn Gerê rabe agirê kulê belkî bikeve mala li serê bira pismam û lo qewmê xayîn Belqitiyê Mistik û Hesûyî xulam derbekî li bejn û bala bavê Ehmedê midahane Heso Îbrahîm dijminê bav û kala bû li devê cezaviyê bi destê kelemçegirî destê wîna li ser pê esîrê li ser cenaze tê terre destê xwe li çoka xwe dixist digoa sed ya ziq gelo bê esed goraniya etewaxayî waxayê Eman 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 ema ewin eman ema êne axlen eman eman ema êyên eman ema êên waxayê keser û kedera dilê min Seîdo çiqasî dilê diya Xweda şêrînê la û berxê gelo ewqas waxayî. Eyşê Fatê Gulê Besê Wesîla digotî sibe ye ez ê rabim peyakî kirê bikin bajara Diyarbekir ji kula dilê min û te re ha bi derwîşî Gedê peya û cara ez ê ketime bextê te Xwedê te rabe pişta xwe bi destûna selamlixê Gedîn û rabe selamekî bide qawîşa tewra pêşiyê Waxayê Erdullah Hecî Evdila re bibê Huseyn Nemîno Agirê kulê belkî bikeve mala bira pismam û qewmê xayînê. Gerê rabe be kagrê kulê bikeve mala bira biz mamo lo qewmê xayîne Belqitiyê Mistik û Esoyê Xulam derbekî li bejn û bala bavê Ehmedê Midahane Heso Îbrahîm dijminê bav û kala bû li devê cezaviyê bi destê kelemçekirî destê wîna li ser pêsîrê li ser cenaze tê tere digotî ka rabe tij eşîra bê serî bê semiyan re çi dibêjî. Eyşê Fatê Gulê Besê Wesîla digotî Sibe ya zêv kevanê kerê diketim ji kula dilê min û te re ha biceye. Gedê rabe ji dohê bar de li ser serê bavê Ehmedê Myeqîn û şer û oxil me ye. Heyfa min nayê li wê heyfê sibê xelkê li cimatê mezin rûnê bêje dilê porkura Wesîla di bilqitiyê mistik û da heye xayê. Ez ê ji we re son bixwim nanê mala me Quran û kitêbê mala me lê xeber haya min ji gotinê wer tune ye. Sibê xelkê li cimatê me zirûnê bêje sebebê şerê lawika aha porkura wesîle ye xayê de lo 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 Ewi lo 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 ewi li lo li lo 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 li lo lo xayê keser û kedera dilê min seydo çi qasî dilê diya xwe be şêrînî la û berxê gelo qas waxayê xayê Heyra wela min got li ber çavê xelkê ne tiştekî li ber çavê min re bina Xwedê teyrê li ser milê qîzan û bûkayî Hetanî dinya xwe şava be tu dilê diya xwe de axayê eşîra êlo dramayî. Belê gelek gelek spas kekê Serkan her hebî dengê te li dinê bê sax sax be her hebî kekê. Kekê Sediq ez bi tengî berdewam bikim. Bi rastî dengbêjiya we tişkî cuda ye. Ew sewta we, ew lorandinan we ya tişkî cuda ye. Di nava malbatê de dengbêj tengî behsa bavê xwe kes bar kim destpêka bernameyê de ma em zêde ser nesekinin. Tişkî hîn bûyî. Xalê min dengbêj û dengbêjkî herî navdar bû. Belê, navê kî bû? Çi bû navê? Emînê Eyşê. Emînê Eyşê. Emînê Eyşê jê re digotin. Li Bismil bû? Na, li Pasûrê. Li Pasûrê bû, belê. Yanî li Qulpê. Em bi tirkî Qulpê. Aha, belê, bibare. Belê, Pasûrê bû, belê, bi rast e. Apê Reso ji Gopala dihat ser hevde, dihat mala xalê min ji êvarê ve heya benga sibê bi hev re digotin. Xalê min dengbêjkî herî navdar bû. Awa li dîwar binêrta kilam digot, awa li însana binêrta li serê kilam digot. Maşallah. Lê me em can û me winda kir. Belê. Stranê ku wî digot yê ku tê bîra te hene ê ku ewî digot. Erê. Belê. Yanî tu dixwazî em dixwazin kî li te guhdarî bikin ji bo temaşevanên me jî. Tu yê çi ji me re straneke dikarî straneke wî jî bibêjî ango yekî din ku tu dixwazî tu çi dixwazî an jî straneke te jî be. Dikarim stranê wî jî bibêjim û ew ku min jî çêkirî min got merim gola Wanê Ê te hate merin gola Wanê pêşî. Merim gola din. Belê em bigerin. Kerem ke. Behra Wanê kure kure. Riya welatê min dûr e. Dikim nakim rê nabînim. Lê birîna dilê min pir kûr e. Dikim nakim rê nabînim. Lê birîna dilê me pir kûr e. Lê lê dayê me lorîne Derd û kulat me civîne. Hêsirê bixweyn me barîne. Dayê welat pir şîrîn e. Hêsrê bi xweyn me barîne. Dayê eşqa welat pir şîrîn e. Em ê welat nû ava kêm bi xwendin û zanîngan kêm. Dayê me welat nû ava kêm bi xwendin û zanîngan kêm li miletê xwe elam kin bi aşîtiyê di nava wan kin li miletê Kurd elam kin Bê aşitiyê di nava wan kê Ela dil bi kula billahi Wa hêlîn çêkirî bayê lê xistî hêlîn xera kiro Fîraro makum û muhaciro bi hesreta hêlîna keviro Bilbilê malî şewidî jî êvar da nale nalîne. Li qarşî şalûnê sekîne ji xwe re hûr dixwîne. Hesreta bilbil ne qefesa zêrîne. Hesreta wê herê hêlîna xwe bibîne. Ere hay dil bi kula bilbila. Wa hêlîn çêkirî bayê lê xistî hêlîn xera kiro. Fîraro makumo maciro. Bi hesreta hêlîna keviro. Saeta te xweş bê, mala te ava bê, deng li dinê bê kekê. Sax bê, here bê. Belê, Serkan em bi te berdewam bikin. Belê Serkan, di nava malbatê de te got nîke li ber pez û bavê min kî digot û hinek bandor li ser min kir ew kir. Yanî ciwanên ji wek te ku li derdora te wilo meraqa wan li ser dengbêjiyê heye hene gelo yê ku tu nas dikî? Kurekî xalê min heye ana li Batmanê dijî navî Burhan e. Min gelekî ez pê re dibim alîkar, em bi hev re ew dibin, ew jî we ana. Hemdullah çok şikir ew jî kilama distrê. Pêşketina wî na jî heye. Îşallah pêşketin ji ciwanê me temam e kare be ji wî re be jî. Îşallah rokê wî jî bikin mêvan. Îşallah îşallah. Belê ez zêdetir dixwazim dengê te guhdarî bikim Burhan. Kerem ke tu ji me re çi bêjî? Wele ez ji we re şerekî kevnare kilama mala Ûsifê Seydo bêjim. A dibêjî. Kerem ke. Ay ay ax ay. Weylo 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 ê weylo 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 min ema ji mêra raê De lêxin bavê bavê min de lêxin can fîdayê mala Bişar û Hezret Seydo min lêxin qontaxê çapil ya li erdêxin dûrbêna bavê jin mûman û şemla win pêxin eskerê kemal girane refê pêxin. Şûrê va zabita jê bisînin li kopa şewitî li çerxê xin esker gunin. Li çavê kozî kufletê wan rê nejêkin serê bînbaşiyan û cendirma bînin li cencerê xin. Bigirin li devê qere kilîsê defê dawetê miziqê ji wa bisînin enyatê ê li boriyê xin weylo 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 ê weylo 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 min emayê ji mêra re. Min dî nedayîn begê gazî kir got Kemal Paşa mervekî pir nezan e. Min got dibêje bajon e pêşiya çar kurdan e. Min got rûnê li serê têlan û têlxirafan e ji te re yek yek bixwînim secera kurda bidim methê mêran e. Evana ne çar kurd in ev ya cerda Teyfûq û Seyîdxan e li dinyayê zilmê wa zilmekî pir giran e. Hewariyê wan li ser pişta asman e gulê wa têne meriv ji xeyban e. Qêjînê wa mînanî melaketê rû li asîman e. Ne mînanî şerê Yezîd û Mewla ne mînanî şerê eshabê dewra berê qehreman û dêwan e karûnê li serê têlan û têlxirafan e ji te re yek yek bixwînim secera kurda bidim methê mêran e. Rizakê heye qesasê li serê mêran e Teyfû qaçax û firarê li serê çiyan e Evdilba Evdilhemîd girtiye li dewsa Elîcan e Fesîhê Mihê mînanî parçekê ewrê rû li asîman e Şêx Bal ji mala bû bê guriyê ji me dixwaze qewmê topan e. Feyzila birayê biçûk e û dibîne dawa dewleta Elî Osman e Evdilbaqî temetîka li ser miran e. Îro ji bostan kenê ji Seyda didiman e yek Teyfîq e yek Seyîdxan e. Seyîdxan ji heriya maran e teyarê mêran e ve her du xweşmêra di ber dînê xwe de canê xwe fida dane. Elî û Hilo her du xwe birane her du xwediyê 12 bûn bane feqî silê ji diya xwe rabûye ranewûye îşê wî ne gozik û nîşan e çok dide li rasa meydanê her carê ji te dikuje 50 can e. Îro nirye li rasa meydanê ranabe dibêje me hilnede heyfa çiyayê Mûşa şewitî ê şêrê Sûgulî ka bavê Silêman e weylo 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 Ê weylo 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 min ema ji mêra rayê Dîdarê digo besê têlo rebenê rabe zêb qazgolê diketim sûra sibê li me lê da. Min dî şerekî çêbûye li dibala xwe bidê de li qela Milazgirê li xopana Mela Mistefê da. Esker nema di welayeta Romê de kişiya li ser berxê mala Bişarê Seydo saet du di nîvê şevê de dengê tekbîr û selewatê mala Bişar û Hacî Axa tê li xopana Mela Mistefê di herbê de dengê agirê tivingê va xweşmêra mînanî Mesiyê Bilqînê di behrê de. Min dî qolordî qumandan gazî kir, gotî Feyzila Evdilhemîd were ez ê efiya we derxim ji dergê Stenbolê de. La guhra herba pêşî min ê diranê te kişan bû şêrê Sûgulî birîndar bû li çiyayê Kose daxê de. Herba di duwa min ê diranê te kişaniye li textê Qereyaziyê di cerpê de herba sisiya min ê şerxweşkiriye li Xopane Mele Mistefê de. Eskerê bavê Silhedîn Kekê Mehmereşî nazik û nazelîn e. Gava çok dide li ser qaşa zîne ort û caxa te ji dinyayê diqelîne heret mervekî xayînê efiya te ji min re lazim nîne. Korayî bi çavên vewre tabûra bavê Silhedîn ji binê xetê tê çima reîsê wa di nav de nîne. Ew çax min nêzanibû feleka me kurda xayîn e qere bêbext e ê me dixapîne weylo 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 ê weylo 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 min emayê ji mêra rayê Dilê te sax be kekê. Tu her hebî, tu her hebî. Temen dirêj be bi tenduristî bi vî dengê xwe şêvî dikim. Bi rastî jî mamoste bi rastî jî ji bo gelê Kurd, ji bo çanda Kurd belê çanda Kurd, ji bo gelê Kurd ez ê bêjim ji bo dîroka Kurd bi rastî jî yanî hêjayiyeke qîmeteke. Hêvî dikim min hîn cihê xurttir em bibînin, em hîn cihê xweştir tê bibînin. Înşallah, înşallah ji me çêtir rabin û hetanî ku dinya hebe dengbêjî jî hebe. Kekê Serxan ez dixwazim ji te bipirsim hinkî. Na cudehê di navbera hunermend û dengbêjiyê de heye gelo çi ye cudehiya neqabeya wan de? Wele neqabeya cudebûna wêneka dengbêjî sadece dengbêj. Destê xwe dide ber guhê xwe bi ti muzîkê ti ew hunerê na mêze nake. Sadece li dengê xwe mêze dike û dengê xwe top dike. Gava destê xwe dide ber guhê xwe dengê xwe top dike. Lê wekî din sadece bi muzîkê tê gotin. Qurala wêneka heye. Gerek jî wêneka kilam gotin, muzîk gava kilam bi muzîkê re were gotin henkî kilam degîşt dibe. Îca ji alî dengbêjiyê ve henkî ji meriv re ew tê. Ger mir dikarî wê jî bêjî. Mesela kesekî ku bixwaze bibe hunermend her wekî perwerdehiya wî bibîne ew bike yanî çêtir rehettir dikare bibe hunermend. Lê bêne mirov bi rehetî nikarin bibin dengbêj ne wisa kekê Sediq. Mirov dikare bibe belkî hunermend lê bêlê dengbêjî hinkî xwe tişkê xwezahî ye jî tişkê xwestayî ye jî. Qerka dengbêj qerka dengbêj û a hunermend nabe mîna hevdu. Belê. Qirka dengbêj û a hunermend nabe mîna. Belê. Me pir cara jî me diye, me bi hev re ewa stran gotiye, me kilam gotiye. Ewa di dengê me de gotine dengê wa ketiye. Newsa. Çimkî dengbêj qismî qirka wî pir saxlem e lê hunermend bi tişkî nazikî ye. Bîra wan jî pir xurt a dengbêjan. Belê. Mesela bi guh weqa şera, weqa çîroka, weqan tişta dûvedirêj dikare bîne ziman. Yanî salan dikare salan bîne ziman. Dibêje ya. Ku îlk piçûkayiya xwe ve bi dest vî meslekê kiriye, bi dest dengbêjiyê wanekê kiriye, daha ucûda meriv ew dengbêjî li ucûda meriv rûdin. Belê rast e. Ucûd wara elim ye. Lê ê waneka jî li gor wa elim ye. Belê. Ewana di awê me de bêjin dengê wa dikeve, ê me em jî awê waneka dengê xwe kêm bikin, dirêj bikin, ji me re heynekî nexweşî çêdibe. Belê nexweşî çêdibe. Belê kekê Serkan tê çi ji me re bêje stranek dî disa dengbêjî ji me re? Serçava îca ez vê carê stranekê evînî bêjim. Tamam kerem kî. Gelek xortê hevalê me li me mêze dikin dibêje tu bê tu gêncî çima tu kilamê evînî nabêjî îca ez ê ji xortê hevalê me re. Kilamê şeran zêdetir dibêje dîrokê Belê belê divê kilamê şera zêdetir dibêje ev kilama ku ez dibêjim ez li Bismilê diyariyê dayika xwe dikim. Ay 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 Were yar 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 Were yar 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 E yar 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 Sabrê te delalî Belê belê. Lê lê sebrê min gotine sekine li derê malê li ser kuyê wersiyê. Sebra dilê rezê wela min got di dêrê sê gunda de bê tu ji xwedayê xwe natê wersiyê. Heyre wela rabe min got çima tu nayê ê hal û hewalên bê tu napeyê wersiyê. Were yar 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 Were yar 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 Wer sebrê di delalî Belê belê delal. Keçkê di go kuro law go di dilê min de Şêrînê lo mîna zêrê xwe yê wersî yê. Heyre wele rabe min guazê teyla te rûnêm Bêje hal û hewalê te ca ez ê bi peyê werseyê Gerê rabe tu nizanî dêrisî gunda de zêj kalê bavê Nana wele min guazê ji pîradê ez av ez di teyê werseyim Xayê were yar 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 Were yar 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 ê yar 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 wer sebrê di delalî Min dê geve lawi gazî kir goa keç gêdînê wele min goa ez av ez nexwe yê weşê yê Gedê rabe min got per û baskê min weşiyaye, nigê min ernak de lo ez xwe rê ji xwe ra pê ez bi me yê weşê yê. Xelko dîno bo aşiqê mal û temelê dinya û dinya likê ez ê bûm aşiqê bejna zirav lawo çavê belek re yê weşê yim xayê were yar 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 yar. Were yar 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 ê yar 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 wer sebrê di delalî xayê. Keçkê di goa kuro law goa dîno divê derê mala bavê min de la baxure yê wezeyê. Gelê rabe min got taxima sing û birê min ji te re dara gulan û sêvan. Gelê rabe min got bê mêrg û heye wezeye. Lo lo kura bêbexto cara be dilê te me ye dilê min bi te ye destê min bigire min birevîne ez ê ji te re me kevanî tu ji min re belo zavê te ye wezeye waxayê were yar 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 were yar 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 ê yar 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 war sebrê di delalî waxayê. Saeta we jî xweş bê. Her hebê, her hebê, her hebê. Çiqas ku straneke ku tu dibêjî bi rastî me li çol û beyaran tu digerînî. Tu me dibê tu anha di vê strana xwe de jî te em birin eşq û evînê. Te em gerandin xemgîniya wê, bêçaretiya wan. Belê. Belê, gelek gelek spas. Kekê Sediq, Her kes dikare bibe dengbêj gelo? Na her kes nikare. Divê. Ez jî dixwazim bibim dengbêj. Mesela her her mexlûq gena wî heye mesela ku di ewa min de ku dengbêjî tune be min nikaribe ez dengbêjî bikim. Nasa ev rast e. Yanî îla ji wir tê diya min jî dengbêjî dikir. Diya te jî dikir. Û xalê min jî dengbêjî dikir. Ha. Erê. Û. Tişkî balkêş e dayika te Dengbêjî dike? Erê, dayika min jî dengbêjî dikir û xwişka xalê min bû. He, belê. Xalê te jî dengbêj bû. Ez dixwazim mamoste, ez dixwazim tişkê piskim ji te. Te goya dayika min dengbêjî dikir. Di bernameyekê de jî disa vakê ber dengbêj wiha got. Got stranê me yê ku em dibêjin mesela gumbala xwe bide Eliyê Ûnis tê gotin. Yanî bi ji devê jinekî tê gotin. Ango mesela gelek stran anî dengbêjiyê Bi devê jina hatiye gotin. Belê eyn wisa. Belê hatiye gotin. Yanî dibê pêşeroj esas ev stranê ku dengbêjiya ku mêr anha dikin zêdetir ji devê jinan girtine. Ji ber ku jin ne azad bûn, ne serbest û bi rehetî nedigotin, bi xef digotin. Hinka ji wan girtine. Digot me gelek ji wan girtine. Belê ji xwe sadece dengbêjî ev bû dayikê me Mesele dergûşa xwe bigirtana bi ser de lorîk digotin. Belê. Mesele çawa ji xwişka xwe re bêjim miriyekî bimirana wilo pîreka davête serî. Pîreka davête serî yanî koka dengbêjiyê ji pîrekayê çêbûye. Belê ji jinê Ji jinê çêbûye lê jinê neqiş nekiriye. Zilam neqişandiye. Pîrek bi yerê bi bîr tînê Mêr şahajê berdê mezin dike, xweş dike. Îlla sebeb Dayika te jî digot li dîwana ango di nava malê ango di nava malbatê de digot cana dengbêjî yan çawa dikir dengbêjî? Na na diya min wisa nava malbatê nedigot ji min re digot. Ha te ku dergûşa xwe dihejan jê re digot ne? Erê erê erê. Belê. Bûya wê. Yanî Dengê wê xweş qedexe bû wê çaxê ku yanî Dewrik nexweş bû çi. Belê belê. Te got mesela te got dayika min dengbêj bû, dengbêjî dikir, xalê min xalê min jî dikir ne ne civata dikir. Çawa digot yanî? Li ku digot? Gelek gelek tiştê xweş digot yê ku rahmet bikira li ser digot wê çeşî dikir. Axa axayê me hebû axayê me ku rahmet kir li serî got ew jî Sê dibine ew jî min jî yanî hê bi min ray. Vî awa yanî yanî ku Di zarok wexta dihejan diloran ji we re digot, nava malê de digot ber kar û bar de. Digot li derve ne azad bû ne wisa? Na na azadî tune. Ne azad bû belê. Belê mamosta em çi guhdarî bikin? Tê çi ji me re bêjî? Tirkiye te de çi heye? Êle mal cînar mal cînar mal cînar hewlî elê Helîm canî Gidî mal cînar mal cînar mal cînar hewlî elê Helîm canî Lê palê, lê pûlê, lê rindê, dîlberê, çavreşê gelek îspehî yî. Serê wan, malê wan, emrê wan, te rû caniya kurdê xayîn bi qurbay Helîm canê ji xêre mala Xwedê re bire mala me jî narê hewlî lê mala we bayî. Helîm canê bira di nava min û te de qapî pencere cam û camekan hewlî lê tê de hebayî. Helîm canê ji xêra mala Xwedê re bira ilmê sînê hewlî lê bi min re hebayî. Min ê bixwenda bira û qapî pencere cam û camekan hewlî lê li me ve mayî. Ez ê ji êvarê heya mîla ber şeveqê biçûma mêvandariya Helîma Hacî Hemo. Min ê devê xwe têkira sûreta tim û tim avî milê min ê çepê hewlî li bira li bin serê te vayî. Helîm canê jî xêra mala Xwedê re di kavlê gunda de bira mirin heviya. Kal bûn pîr bûn feqîriya malê dinyayê qet tune ba. Ema were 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 hewnî wer Helîmî. Gidî were were lezke were li benda te me hewlî lê wer Helîmî. Lê palê lê pûlê lê rindê dîlberê çavreşê gelek îspehî ema bi xelqê talê. Bi min ebdalê Xwedê fena qeymaxê miye û hingî bêzêya tu dî berhev û tu tiliya xwe lêxî têxî devê xwe bixwî wisa xweş e lê min şîrî wînê. Belê mamoste deng û dilê te sabe bi rastî jî strana Helîmcanê gelek dibêjin ama bi awayê te bi wê sewta te wê şîroveyê te bi rastî gelek kêm in ê ku bi vî awayê dibêjin. Te ji xale ne wisa gelek xweş te bi rastî jî te pîroz dikim gelek gelek spas dikim. Mamoste em hatine dawiya bernameya xwe em ê xatirê xwe bixwazin em ê bi strana KK Serkan biqedînin bernameya xwe pêşê te em ê bi wê qedînin em ê xatirê xwe bixwazin ji bo wê temaşevanê me dikarî çi bibêjî? Bo temaşana me em dibên hejî ew Kesê ku guhdarvan e li me sey dike, selam û hurmetê xwe dişînim heya ba wan li ku dibin ew dizanin welat. Gelek spas, gelek spas. Kerem ke Serkan tu yê çi bêjî? Belê hevala hêja. Kesê ku li me sêr bike silav û rêzê me ji wan e kar e û Ji malbata min re temamekî silav û rêzê min ji wan e kar e. Kesê hevalê me wele bi rastî naqede. Ji gelê Kurd temamekî re silavê me ji wan re û em ji xortê xwe yê ciwan re jî wer bêjin. Xwe ji dengbêjiyê netirsînin. Dengbêjî çand û hunera me ye. Û va mamostê me yê hanekê jî ku ana kilama dibêjin bira derfetê bidine ciwana jî. Bira derfetê bidine ciwana bira ciwanê me jî dengbêj bin û hetanî Kurdistanî hebe bira dengbêjî jî hebe. Belê belê gelek spas Serkan. Gelek Em ê bi strana te kerem ke mosê tê tişek bigotane. Selam û hurmetê min ji bira û heya Kanada ji Îrfan û Muhammed re. Belê. Zarokê te ne bawer dikim ne wisa? Belê em jî ji we re silavê xwe germ dişînin her hebin. Serkan em ê bi strana te biqedîn ez ê xatirê xwe bixwazim û paşê em ê bi strana te biqedîn çêbû? Belê serçav. Serçav nêşe her hebê. Belê temaşevanên hêja vê hefteyê jî em hatin dawiya bernameyek din. Heta dîsa em hevûdin bimînin, bibînin, bimînin di xweşiyê de dem baş. Lê lê dîlberê carabe dilê rezîl we maye. Gerê rabe min govê berfa malê xirabî diheliya ca li qontarayê lê ciyê mayêne. Gerê rabe kirîtiyekî bînaye dihedilê ku aşiqê dil de hevda bin. Yek derkeve çiyayê etekê bilê canê wele yek di kavilê gunda dayê lê cal ber germê mayêne. Here qamê welat welatê me nîne. Belê belê. Sebrê welat welatê me nîne. Heyra wele serê dilê min bikule ê koka dilê min birîne. Gula baxê Kurdistanê em ê şengê nav cîranê. Seçerê ma bosano sur û spî li dayê me te diyo cemeet xurtano nîna nîna nînayê. Şîrê şêr di eyarê şêr de şêrgele hebûn şêrgele çi mê çi nêr.